Kerem ke. Divê di zemankî de, zemanê berê, ev ya mîsal e manelî tê gotin. Mêrikê alim viya gotî. Rêvî li deştê bû, êk li ça di qirsal kesê mê de jî navê wî Tîlkî bû. Eynî rêvî ye, ya lawûz navê wa degişik e. Navê wî Tîlkî ye, navê ê destê, deştê, rêvî ye. Ê deştê bi rêvî, rovî, zimanê me ye. Zimanê me ye. Kurmancî. Kurmancî, kurdî, zikmakî. Zimanê zikmakî ye, zimanê dayika me ye. Îja ê ça ne zimanê me ye. Zimanê tîlkî çi ye? Tîlkî zimanê tirkî ye. Li Qurnaziyê ye. Erê, ê tirkî ye, ê oyn û pîlana ye, ê xapandinê ye. Îja divê, divê ê deştê, rêviyê deştê Goştê şamiya dixwe, ê mirîşka dixwe, ê qaza dixwe, li çolê pez dimire, dere ser belatê dixwe têr e. Û ê qirsal kesimî birçî yê tişkî tune yî. Ne dîk heyî, ne mirîşk heyî, ne şamlî heyî, ne belate heyî. Wer birçî ye, sal donzdeh mehê Xwedê zikê wî tim birçî ye. Dibê wele ez ê xwe berdim deştê. Here min da rêvî, ez qe rêvî naxapînim, ez û rêvî bibim birê hev. Dibê têlkî ji ça da xwe bera deştê da. Xwe bera deştê da hatin da rêvî, rêvî got vira topraxa min û çîşê te li vir e. Got wele birêm ez jî feqîr im, ez jî mîna te me. Em her du jî maxlûqê Xwedê ne, hema ka em ji xwe ra bibin birê hevdu. Dibê rêvî mize kir dilî pêşewitî ê got ka em bibin birê hevdu. Dibê bûn birê hevdu. Dibê bûn birê hevdu. Şevkî ketin nav mirîşkê gundiya, nav qazê gundiya, nav şamliyê gundiya qeflekî birin, jê qet kirin birin. Dibê hêkî xwarin. Dibê hêkî xwarin çendakî ket ortê dîsa lêxistin birin. Dibê tîlkî mêze kir rêvî jî bi tîlkî re dixwe. Rê tîlkî ji rêvî re got, Wele birêm tu yê bisekinî ez ê bixwim. Ez ê têr bixwim hîna tu yê bixwî. Got çima birê ma me bi hev re anî? Got na. Got me bi hev re anî feqet tu yê bisekinî ez dixwim hîna. Divê tîlkî ke ser qaz goştê şamliyê têr xwar ke estî mestî di binî de ma got de wer bixwe. Divê rêwî rovî çû Devê xwe lê geran, mize kir estiyê valayê. Kirt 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 havê tu yekî betan metan pê ve mabû xwar. Rovî ma birçî. Divê rovî ma birçî, divê yawaş yawaş têlkî bi oyn û pîlana tum serdesî ji rovî girt. Awê bulgak tê de digeriyan, têlkî ji rovî ra got birêm goviya ê min e. Goviya ê min e lê got ez û te em ê tevda tê de bigerin. Divê rabû tevda tê de gerin, divê heşayê rokî kerkî çolê geber bûbû. Divê tevda çûn ser kerê. Çûn ser belatê kerê, divê têlkî ji rêvî ra got birê min bisekine, goştê kerê pir e, ez ê têr bixwim, hîna wer. Min ji te ra got wer, wer, min ji te ra got mê, mê. Divê têlkî çû ser belatê kerê xwar û rokî û du ro, sê ro xwar û tu min ber mexel ket û xwar. Rovî got birê min got ma ez ji birçî namirim. Got ma heqê min jî ez jî bixwim. Got na birê min hîna mayî got bisa zikî dijî bixwim. Divê tîlkî lê xist goştê kerê giş xwar estiyê vala ma. Heykel li erdê ma. Divê jê re got wer. Divê hat. Divê têlkî jê re got ez qebûl nakim. Tu gere bi zimanê min xeber bidî. Tu bi zimanê min xeber bidî ez ê esiya bidim te. Tu bi zimanê min xeber nedî ez ê esiya nadim te. Rovî jê re got, Birêm zimanê te çî min bielimîn. Dibê jê re got, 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 rovî zimanê xwe berda, dest bi zimanê tîlkî kir. Dest bi zimanê tîlkî kir, zimanê tîlkî xeber da ji bo yê estiya. Zimanê xwe cî da hîşt û ji bo yê estiya bi zimanê tîlkî xeber da ji bo yê estiya bixwe. Dibê rovî qeydê tîlkî elimî û estî jî xwar. Dibê çendakî çû dîsa rasî ewkî hatin dibê dîsa çûn ek bixwin. Dibê tîlkî rabû lakmatkî li nav serê rêvî xist. Dibê rovî ket. Dibê rovî ket rabû ser xwe golem herin gilî bikin. Divê rabûn çûn cem heyet, heyeta wê çaxê hakim bû, sawcî bû, padîşah bû. Divê ku em herin gilî bikin. Divê rabû rovî çû li têlkî gilî kir. Li têlkî gilî kir, divê têlkî jî çû îfada xwe dan. Têlkî got ez li ça bûm, ez hatim deştê, min xebat kir, min ewê bulga wî jê girt, min her tişt kirî destê xwe û zimanê wî jî min qebûl nekirî bi zimanê min xeber didin. Divê hakim vegere ser rêvî. Ku rovî ku ha ku rovî vê mantîqê vî welatî vê bilgê ê kê bû ku ê min bû. Ku ro tîlkî ji ku hat ku wele tîlkî ji ça da ji çayê eşkî birûn çayê qirsal kesê mî da hat birçî bû min cî dayê. Ê got te cî dayê ku te cî dayê got te çima ulkê xwe teslîmî wî kir. Ê got wele ji min girt. Ê got pekî mal û milkê te ji te girt got çima te zimanê xwe berda te bi zimanê wî xeber da. Te ji bo çi terka zimanê xwe kir? Têlkî got efendim got birçî ma got ji bo estiya zimanê xwe berda ji bo estiya bixwe zimanê min qebûl kir bi zimanê min xeber da. Divê heyeta wê şexê got rêvî wele tu merivkî bi zimanê xwe re xayînî tu bi heqê xwe re xayînî got bibin rêvî tewqî bikin. Rêvî girtin û birin avêtin hefsê. Kirin hefsê, rêvî di hefsê de berna di hefsê de rêvî mir. Mesele ew e. Spas dikim.